Bismillahirrahmanirrahim. Dînê Allah Teala dînê İslamê û dînê tağuta ê van partiyê siyasî van dewletê layîqê demokratê komünîstê sosyalîst û dînê urf û adetê bav û kala ê gund û bajar û welata kevne şopî çand û kultur. Dîn mana qanûn û nîzam. Qaîde û qural û rêbaz, sîstem. Çi dînê îlahî yê ji cem Allah Teala hatibê, qaîde, qural, qanûn û rêbazê Allah Teala ku navê wa tê gotin Îslam. Û çi dînê beşerî bê. Ê ku însana ji xwe re çêkiriya, weke niha di va parlamentoya de bi van partiyê siyasî ku qanûn û nîzama çêdikin, tişna serbest dikin, tişna yasax dikin. Û dînê urf û adet ê gundekî, herêmekî, welatekî, bajarekî ev jî dîn e, qanûn in yanî. Ferqa wan. Em ê çend mînaka em ê bênin. Vêga di dînê Allah Teala de dema ku zilamek jina xwe berdê yan mêrê pîrekekê bimirê ew pîrek mecbûr e iddet derbas bike. Eger mêrê wê miribê çar heyv û deh roj in. Eger mêrê wê wê berdabê sê heyz û sê paqijî yanî sê care bikeve adetê de sê paqijiya bibînê ew karê peyre herê zilamekî mêrekî re bizewicê. Û di vî mudetê iddeyê de xwedîkirin nefeqa stûmêrê wê de ye. Dînê Allah Teala vêya dibêje. Lê dînê van qanûnê beşerî ê van partiyê siyasî van dewleta dibê na. Dibê jina ku mêrê wê wê berdê welew heftîkê welew deh roja welew rojekê jî welew heyvekê jî zewcandî mabin wê berdê dibê heta ku ew pîrek mêrekî xwe yî din neke heta nezewicê dibê nefeqa stû mêrê wê dê mêrê wê mecbûr e wê xwedî bike mêrê wê kevin yanî ne mêrê wê jî xwedîkirin stû dê em ê zine dînê Allah Teala dibê xwedîkirin ne stû dê Piştî eddeyê re dînê beşerî va qanûna bêna wele xwedî xwedîkirin nefeqa stûdê heta ku mêrekî xwedî bike. Em ên bin dara kizwanê ne gelî temaşevan em ev dara kizwana ye. Nimûnê dibînin kizwan bajî tê. Dînê Allah Teala bi şiklekî ya û dînê van partî û dewleta bi şiklekî din e. Ev yek. Ede dînê urf û adeta jî heye. Axleb jî nav Kurdê me. Li welatê me nav Kurda adetekî zehf pîs û xirab heye. Dema ku zilamek jina wî bimire bi dest xwe re. Kengî serê wî ma vala çavê xwe digerênê diçe ji xwe re dizewicê. Tamam li gorî İslamê jî ev ya helal e. Bila ji xwe re bizewicê. Lê eynî helalî ku İslamê daye pîrekê jî Gava pîrek jî mêrê wê bimire, piştî wefata mêrê xwe çar ay bû deh roja edde wê got xilas bû, ew jî karê herê ji xwe re bizewicê, mêrekî bike. Destê xwe de ya, keça bavê xwe ya, tu eleqa wê mala xezûrê wê ve nîna. Kare ji xwe re bizewicê. Bê çawa mêr ji xwe re dizewicê heqê jinikê jî heye ku ji xwe re bizewicê. Lê mixabin di dînê urf û adetê welatê me herêma me di nav kurdê me de ev dînê wan musade nake ku jina ku mêrê wê bimrê ku herê ji xwe re pey re bizewicê musade nake. Demê zîne dînê Allah Teala helal kiriye, serbest kiriye. Lê dînê urf û adetê û wê herêmê wî welatî musade nake. Ew jî dînek e. Yanî qanûnê wan, urf û adetê wan musade nake. Eyb dibînin. Ji xeynî eybiyê dev ji eybiyê berda. Xwe ji wê pîrekê dixeyidênin. Mala bavê wê ji wê dixeyidin. Gundî Derûder, cîran bi çavekî neqenc lê dimêzênin. Mala xezûrê wê ji xwe ê kevin, xwe jê xeyînên, xwe jê qut dikin. Dê êdî pîrek jî ji ber va tirsa, ji ber van eybiya nazewicê ji xwe re. Ê de gelek pîrek hene zilamê wa Hê ciwan in. Allah Teala qedera wan vî şiklî anî. Hê salek ya du sal ya sê sal ya çar sal zewcandî mana û qedera wan wilo hat. Ev pîrek belkî dixwaze ji xwe re bizewicê. Lê belê dînê urf û adetê wî welatî musade nake ku bizewicê. Gava bizewicê ya divê ku bidê ber çavê xwe ku xwe ji malbata xwe, ji aqrebayê xwe, xweyê xwe xwe qut bike. Ya jî divê ku nezewicê. Ev ya neheqî ye, ev ya zulm e. Divê ku derdor, cîran, aqreba, xwediyê wê yê mal, mala bavê wê û yê xezûrê wê kevin. Divê ku wê rê bidinê de ji hêla wan ve rehet bê. Ku bê ez herim ji xwe re bizewicim, gava dilê wê bixwaze, ne ku em dê bi zorê bila herê bizewicê. Yan mala xezûrê wê dest dêne ser bê wala em nahêne te erê ji xwe re mêrekî bikê. Ya te mêr kirî la gereke tu yek ji malbata me, yekî ji kurekî me yî dî re tu bizewicê, ev ya zulm ev ya neheqî ye. Lê got bi riza xwe herê bi kê re bizewicê divê got ew rê jê re vekirî bê. Demê zêne dînê Allah Teala musade dike got ew pîrek ji xwe re bizewicê lê dînê urf û adetê wî welatî musade nake. Ev ya zulm ev ya neheqî ye. Ya bê çawa heqê zilam heye ku jina wî bimrê erê ji xwe re bizewicê. Heqê jinikê jî heye gava bixwazê piştî ku çar heyv û deh roj derbas bûn ew pîrek jî ku bixwazê mêr bike bila ji xwe re mêr bike. Divê ku ev rê jê re were vekirin. Pîrekeke ku emrê wê dora ser 50 şêstî re bê ne ku bê ez ji xwe re nazewicim ew şikleke lê hê pîreka ciwan bê çima em wê rê li ber digirin em jê re dikine eyb em çavekî xirab lê dimêzênin û em ê xwe jê bixeydênin Ev ya neheqî ye, ev ya zulm e. Ev urf û adetekî pîs e dijî îslamê ye di welatê me de. Axleb jî na me kurd e û lê. A gelî temaşevan eva helata qerê ye. Meşhûr e di xeyla de çîroka wê jî heye. Çîroka wê heye rûvî û qijikê wa dibê çû di lata qerê de avêt meseleke wê heye çîroka wê. Niha ez nizanim lateke meşhûr e dibê lata qerê di binya xelîla de di nwalê de ye. Yani gelî temaşevana. Niha çaxê behîva ye. Em hatine behîva. Em va de behîva diçinin. Belê gelî temaşevana. Hûn ê ev der xirba ye. Di binê vê sehê de ji xwe ni'metekî Allah Teala goyî ava cemidî jî wan vexwe ew jî ni'metekî Allah Teala xweş e. Li ber vê germê ava çalê di zerikê de gum ho vexwe ew jî zaf ni'metekî xweş e. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. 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 Ya sünnet awa kum ho avê rûniştî bixwe lê miş piya bixwar. Kum ho sê cara bêhna xwe lê vedê û her carê bê bismillah û dawê dem ho bê elhamdülillah. Belê gelê temaşevana Li gundê Xelîla li Xirba li pêşberî Lata Qerê ev vîdeo hema kişand maşallah batê Lata Qerê mêd xêr xweşê de selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu.